Eger ez niha ji we re bêjim yan jî pirs bikim, kesekî te, kesekî we çûye Kongo û li Kongo serî li mafê penaberiyê daye yan na, îhtîmaleke gelekî mezin heye hûn bêjin na. Bi rastî jî min heta niha nebîstiye kesek çûye Kongo li wê derê bûye penaber. Heta berî vê bultenê jî min bi xwe tiştek nizanîbû yanî min nizanîbû ku li Kongo Kurdên Rojavayê Kurdistanê hene penaber in. Kongo dibêjim ji xwe re hesab bikin welatekî Efrîqî ye di navbera Rojavayê Kurdistanê û Kongo de bêhtirî 5000 kîlometre hene. Lê Kurdekî ji Efrînê berê xwe daye Kongo. Li wê derê serî li mafê penaberiyê daye. Mafê penaberiyê wergirtiye û navê wî Harûn Reşîd e bi fermî bûye sefîrê aştiyê yê UN Neteweyên Yekbûyî li Kongo. Harûn Reşîd welatiyekî Efrînê yê Rojavayê Kurdistanê ye deh sal in li Kongo dimîne. Harûn ji Rûdawê re got ew ê meha bê biçe Cinêfê Swîsera ew ê beşdarî kongreyekê bibe ku taybet e li ser rewşa penaberên Sûriyê li welatên cîhanê, her wiha wê di wê kongreyê de biaxife û wê axaftina xwe bêhtir di axaftina xwe de bêhtir behsa rewşa penaberên ku li Efrîqya dimînin bike. Ez ê biçim Kongo Harûn Reşîd balyozê aştiyê yê UN li wî welatî ji bajarê Lombaşî li gel min e. Kek Harûn bi xêr hatiye bi rastî ji bo min xerîb bû bi rastî. Ji bo min gelekî xerîb bû. Kurdekî li Efrînê biçe Kongo li wê derê bibe penaber. Çima çûyî Kongo kek Harûn? Çi hîşti biçî Kongo? Bergiya merheba ji te re û ji miletî Kurdgî re û ji miletî Efrînê re bilxas xwesta miletî ji Dirêsê. Yani ez bi xwe ji Dirêsê me û min çiqa îzaet telefonî me kirin min goya dernekim illa bi kek Dibixûn re. Serçavê min tu bi xêr hatî. Yani tu miletî me yî tu ê me yî tu me dihesî. Wallah ê di dêzî alem gî difkirî biçe Ewropa min got wela ez li em li Lubnanê mezin bûn. Aha. Ê min hez kir ino Lubnanî tên bi derê Efrîqya û diftilen gî cida tavilê wek dibê şixula vedikin û îşa dikin û cida mezin dibin. Min got Ewropa dikare dikê lacê bî. Were Efrîqya şixul kî tê ser hesabî xwe vekî ya tê rabî ya tê dayî. Tu rabûyî. Elhamdulillah em hatin û em rabûn elhamdulillah îş rind e Kêfa ma. rind e. Deh sal in li wê derê. Ne zehmet e jiyana li Kongo kek Harûn. Na wallahi wekî miletî me ye, wekî miletî Kurd e, miletekî xweş e, miletekî rind e, miletekî feqîr e, miletekî mişkile lê tune. Yani deh sal in ez birim ev şev der tên, bi rov der tên, mişkilak tune, îşik tune. Wek dibê el malê xwe me. Ailê min li vir bi min re ye. Ja min jinkê min heye û Fewzî heye û Melek heye. Û Emir dirêj be. Wek dibê Emir dirêj nakal jam wel ziyara li Kurdistanê ne ailê Baş e. Ke ez ê pirseke pirseke din. Ji xeynî te Kurd li Kongo hene? Wellahî aîlak ji Til Eranê heye û aîlak ji Kobanê heye. Feqet em li bajarî tê de ne em teqrîben 5 milyon in. Em şeş heft Kurd in, heft yani heşt em nagînin di hemeriya. Kurd. Hûn hev dibînin nabînin? Zatime. Erê erê î Til Eranî li cem min e, yekî Kobanî li cem min e. Bes surele teqrîben em 20 surele ne, si surele, çel surele heye. Baş e. Rewşa wan li wê derê çi ye? Kurd li wê derê bêhtir çi dikin? Yanî kar dikin? Wellahî çi dikin? Çi re mijûl dibin? Ez gî dişixulin û gî xidan meslehet neşexîlin li cem alemê. Î şebabê Til Eranê gî cî dîkora de dişixulin. Zanî nizanî dîkorê mala dişixulin. Şebabê Kobanî tên garaca vedikin. Em jî Kurdê Efrînê dizanî mecalê me xiyat e. Cem ciyê xesîl û kewî heye. Em cila dişon û kew dikin. Bes elemista we mezin yanî ne cûçik. Aha. Baş e. Tu weke UN ke Karun. UN tu weke sefîrê xwe yê aştiyê li Kongo destnîşan kiriye. Çi ye yanî ev ev sîfeta ev çi ye ku UN daye te? Em hatin nehatin gonsûrel ne ji we re vîze dernetê. Min got çû dernetê rabe me qere koma mutehide we çû min lê şekwa çêkin. Ê got ji te re vîze dernetê got em ê nifûskî mueqetî bikevin bimnî bajêr. Ê rabû ser me behs çêkirin ba'dî du sala sê sala sefhê min zêde pak bû reqe novî min rakirin Jinêv. Got madem kî tu ana muşkila nakî û got me 20 xelk mesen tikîtê tehre wê re tune, xelk vê şixul e, xelk vê îş e. Tu wê re hare dikî tu dadixî bajarî gende. Got em kê nevî te ra kin Cinêv, em kê te bi sefîr kin, mabînê Cinêvê û Kongo Demokratî. Tu divê çi? Min got wela wekî bi navî Kurdiyetê deng kin û bi navî Mesûd Barazanî deng kin ez qebûl dikim û deng nake ez qebûl nakim. Got çima tu çi? Min got ez Kurd im. Min got ez Kurd im, Kurdê Efrînê me yanî ne tu zanî. Ê rabû ma navî min rakirin ew ê Cinêv wek teqrîben sal nîvkê me. Badî sal nîvkê muwafeqe hat. Ê riyasê li viderê reîs cumhuriyê wek divê em xwestin. Wî bi xwe ez bimbarekî kirim yanî. Got ala mistewa Sûriyê gondim gon mistewa Sûriye gondim re tenê ne. Yek Cemal Silêman ê dibî ez temam meselek Sûriye heye Cemal Silêman. Cemal Silêman mumesilekî Sûrî gelekî naskiriye çi niha kê xelkê kêfa kêfa xelkê Efrînê tê ku Kurdekî ji Efrînê li Kongo bûye sefîrê aştiyê yê û li vir derê jî yon û li vir her miletekî Kurd kê vê şixule vê îşike çi ye dirêkê te re em dibîne em wê re hare dikin û cem em mişkile tune. Û çi qayanê Sûriyeyê hemiyan em giya re hare dikin. Navî min yan têkeve înternetê senge çi qas xelkê re hare dikim wek dibê bes doxe hefta re derketim ez pir dil di dil xweş im û dil dilekî Ez jî kêfxweş bûm ku Kurdekî li Kongo dibînim. Xuya ye êdî kak Harûn niyeta te ye ku tu demeke dirêj li wir bimînî ne? Ez xaz ve nam şixul ê min e meşrû ê min e. Te dî venagerî Efrîn zehmet e vegerî Efrînê. Erê wal bes telebek min jan te heye. Bêje kerem. Ez xwazim îqamek îqamek min li Kurdistanê hebe. Rehet e. No ez herim werim. Ew rehet e. Kengî tu hatî îqama te li Kurdistanê heye. Edî edî îqame kêfxweş bû. Tijî kek dilbixwin seke key li Efrîqya kê telefon te kir kî vê ewe em cahizin. Tu zanî yanî miletî Sûriyê xwestin Kurdî Efrînê û Kobanê Zanî niha te tişekî te te qapîl xwe vekir. Cemel Kobanê dibêjin te qapîl xwe vekir, te derîl xwe vekir. Kî li Kongo be bilêrin temaşevanê nêja. Kî ji wel Kongo ye yan jî nêzikî wî welatî ye yan jî nêzikî bajarê ku kek Harûn lê dimîne Lombaşî li wê derê herin cem wî Problemê we ê îqamê û tişt miştekî dil hebû bira ji we re çareser bike soz da bixwe. Ez cahizim a misteedim û min şert ey insan min xeciland bila telefonî tekin Emerîk nerind. Mala te ava tu rindî û başî û kêfxweş bûm ku tu ji Kongo bûyî mîvanê min Harûn Reşîd balyozê aştiyê yê İnşallah em mezûmî dawet kîne ba'dî kek dil bixwîne mezûmî dawet kîne ba'dî dim ha İnşallah kê nîvanê te bin. Were ser çavê min al vê vê stûdyoya ez te bikim nîvanê. Tu bi xêr werî. Zor zor spas. Xwedê û pêxember te. Mala te her. Pêxember te razî. Aleyhim.